Ji salekê zêdetir e ku bi dehhezaran Efrîniyên ji ber êrîşa Tirkiyê li dijî herêma wan derbeder bûne û li herêma Şehba bûne penaber di nava zor û zehmetiyan de dijîn. Rêxistinên alîkarî û hewarçûnê pir kêm û bi qelsî destekê didin penaberan. Berpirsê Komîteya Karûbarê Rêxistinên Alîkariyê Îsrafîl Mustafa pirsgirêkên ew pê re rû bi rû ne parve kirin. Pirsgirêkê vê munezematna vê cemiyetna selê lîxasiyê tecziye dibe hew jî sebebeke îhtiyacê milet ê her malbetekê pêk bi gitiştî nêtê a dudiyê texîr dikin zivistan bê ji havînê de ew dikin ji havîn bê ji zivistanê de hew jî texîr dikin. Penaberên Efrînê ku li pênc kampên herêma Şehba û navçeya Şêrawa Her wiha di xanî û gundên kavilkirî de bi cih bûne, gil û gazincên xwe ji karê rêxistinên hewarçûnê û kêmbûna alîkariyan tînin ziman. Tiştekî kêm e, neko şîr, dero, girt kêm e. Wekî neko cil, gotineke cilo ji wan re vê zistanê me girt ser hesîrê me temil kir. Ne cilonî û ne tiştonî. Tiştî tîne ji me re jî kêm e. Neko wekî şîr loyî me yek solî, yek solî û yek mehekî şîr ji me re nîne. Dibe şîr qut bî. Yê ser çi esasî qut dikin? Bi me rolî kor kin rind e û nike nîn dîsa saeta giyo xweş. Ji em goçber bîne. Wexto tiştê me hebî, wexto em ber molekê bîn, em li gundê xwe bîn, serê xwe xwe bîn, tiştî kesî ne gerekê me bî. Bes li viro wela em bi hicetê ne. Em kê viro bikin. Di heman derbarê de kêmbûna rêxistinên ku alîkariya tenduristî pêşkêş dikin û lawaziya derfetên wan Pirsgirêkan ji bo penaberan peyda dike ku ji bilî heyva sor ya Kurd û ya Sûrî û pê de ti rêxistinên din kar nakin. Tevî ku gelek naxaşî û metirsiyên li ser saxlemiya giştî li herêmê derketine. Û derfetê me em nuqtan eca jî vekin nînin, kefaet nînin, Toxtor nînin, ecîzê nînin û wê tikilî ê tim ma re dikin wê sozê di nav netewî û tên cem me û soz didin me yanî wek hêvîk ma re çê dikin hîn wek dibên nogê merheltil mexad demirê û dikujin. Ê yanî xwestekê me ji vê munezemat no bes ino wek alîkar bin bi me re gi derman e gi cîhaz ne em kunibin bes xizmetkê vê miletî kin yanî îro em bikin jimarê miletê me bi hezar e. Kul û xemên derbiderbûnê li Efrîniyan bi dawî nabin. Di nava hejartî û perîşaniyê de jiyana bi dehhezaran didome ku xemsariya alî û rêxistinên hewarçûnê zehmetiyên wan çareser nakin. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.